Ew bi xwe her kesekê bît, her cihekê bîtin. Yanî wextê em karê xwe bikeyn, em karekê li em ê li Iraqê dikeyn. Yanî me 20 ofîsê teyn li hemî parêzgeha me ofîse hey û me ofîsa niştîmanî jî hey û me bingehê tomarkirinê jî yê teyn. Me 1079 bingehê tomarkirinê yê teyn. Roja dengdanê me 56 meheta yê dengdanê yê teyn. Ev xelkê li wara şûr diketin bo rojekê li hemî gava navbeyna 315,000 heta 350,000 kesan e. Ev xelke yê ji vê komelgayê hatîn. Gelek ji wan layengirêt siyasî heyîn. Eda awa xeletiyê tê de heyîn. Ew xeletî çi yanî sehû bîtin çi yan jî enqast vê xeletiyê bikin. Ev e bo hemiyê zivrî te ve. Lê ev axaftina jî hekû dibêje nîveka heqîqetê ye. Hemî heqîqet nîne. Gelek xelkê dijî hey ku bilekisê ji edama me razî ye, me hekû dibêjin elaqatê nêvdewletiyê di berfirehê heyn heta nû ke jî ji 2004 heta vê lehza ez bo heta axivim jî UN harîkar e li gel me. Me tîmekê UN'ê hey li gel me şûl diketin. Yani gelek cara meşweretê didene me, meşwereta we gelek caran pê digirîn, gelek cara jî em pê nagirîn dî fewîdiye. Lewa jî ez dibêjim nexêr eda komîsyonê edayeka baş e lê sıra'a siyasî daimen bûye eger her wextekî layenek dê xisaret bîtin. Wextê xisar bîtin penayê nabe te hindek ku kêmasiya wî çi bûye, bo çi welê hatiye. Dê kêmasiyê havête ser komîsyonê çunku ew geleka bi sinahiye. Xaleka hera giring min divê li vê re bêjim ku vê axaftinê tasara min hemî her rastgûyî tê de nîne gelek. Li Iraq tinê ye ew cih ku ev ê dibetin jî bi ser dikevî jî hilbijartina pêtir gazindê diket û pêtir şikiyatê diket û pêtir ku dibêjin li îlamê dengvedanê diketin ji ku ev ê nebetin. Me 3000 efû 9040 kandîd hebûn. 328 kandîdê serkeftîn. Yê dî hemî nederkeftîn. Çunku me 328 endamê tayin bû. Ev ê dî hemî herêk kes nabêjî wala min çi deng neînane. Min ew ê dî heye kandîdê hebû jinka wî deng bû nedaye. Jinka wî deng bû wî nedaye. Dengeke înay. Kandîdê hebû wî bi xwe xelet dengê xwe yê daye. Dengê xwe yê daye xwe bi xeletî ve yê daye kandîdeke dî sifre înay. Ev hemî nekişêt me ne. Nezanîna xelkekî û ku dibêjin we'ya siyasî ya nizm e ku dibêjin nav layenê siyasî jî bo meselê hilbijartin û nav xelkê jî geleka bi sinahiye komîsyon bîte ku dibêjin elaqek hemî xeletiyê dixwe pêveden bêjin hemî kar. Ne ku em karê me gelekê perfekt e, ne ku em gelek em xelkê li gel meşhûr diket û em xwe jî em hemî melaiket nînin. Bes xelkê dî bibîte ku dibêjin melaiket bes komîsyon şeytan e ya ji ve ev yanî xedrek mezin e li komîsyonê tête kirin. Seyd Eder 17 pirsiyarên ewa hate kirin naveroka wan diyar deke ku hilbijartina borî de Nûrî Malikî dengan dengên gendeliyê zorbey kursîkên perlemanê bi dest ve înay. Tu wê nabînî ku. 17 pirsiyar bûn lê sê pirsiyara wê bi xwe dest jê berda. Boçûna min ev e bo hindê bo gehişte qenaetekê ke ew behsivêt me yani ya qenaetê bû endam perlemanê çê dikin. Nisbet Dewlet el-Qanun an Nûrî el-Malikî min divêt xalekê bêjim çi cara îşaret pêda nekiriye. Ew jî kî li nav vakiyanata yan dezgehê ragihandinê rabûye teqîmek an jî muqaranek kiriye nabeyna dengê Dewlet el-Qanun 2010 û li 2005 û li 2000 heku dibêjin 14. Dabzanin ka dengê tu gelek zêde bûyne yan gelek zêde nebûyne. Tu xwe hemî wan layenên siyasî bike. Ji va sala hemiya dengê tu gelek ferq nebûyne. Yanî gelek zêde nebûyne. Êk li nebîtin ew jî wek dibêjin meclis ehla ye li hilbijartinê dîmahîke dengê te zêde bûn gelek. Evê dî ferq eve ye nisbet dewletil qanûn deng hemiyet bû êk kes çûyîn. Heger ew deng bû kandîdê dijî çêbana di her ev endame derkevin. We bû zanîn layenekê dewlî ye herê giring ku li Iraqê û li deverê jî belkî ku dibêjin tesîra xwe heye. Berî hilbijartina bi heyv û nîvê gotiye min dê 95 meqeda ben wa îstîbyan kiribû. Lê 95 nebirin, 93 birin. Ev e delîleke manayê ev axaftine Pêtir ku dibêjin xelkê dî hizbê dî kêmasiyê xwe pê diveşêrin ew êk. Ya duyê jî her kesekê li daselatê bîtin ku dibêjin hindek îmkaniye li ber destê heyîn li ber destê dî nînin. Ev e em li cihekê li cihekê Iraq ku dibêjin navê Iraq e. Ev e jî tesîra hebît bes ema ku komîsyonê bûye sebeb ev e îna derve ji we ve dîre ji heqîqetê çimku û xaleka hera muhîm li vêr e. Netîca wê sala 2010 Eyad Elawî derkeft hikûmet ne teşkîl kir. Sala 2014 Malikî derkeft hikûmet ne teşkîl kir. Manayê ev e jî hilbijartinê jî pêgîriyê pê nakin ku kî derkeftiye kî hikûmetê teşkîl kir. Hemî ji gava tewafuqa siyasî û ku dibêjin li navbeyna va layena ew e xala hera muhîm ku hikûmet jî li ser tête danan. Seyda Kurd her çend di nav xwe de êk rêz nînin lê radigehînin ku bersivên te bi şêwekê zanistî bûn û şiyayî tu baweriyê bi parlamentaran bînî. Lê layenên din radigehînin, hindek layenên dî siyasî radigehînin ku tu neşiyayî baweriyê parlamentaran bînî. Ev her parlamentarek yê ku dibêjin serbest e ku çi bîr û boçûn hebîtin. Dîf wextî we li dîf ku dibêjin ew zirûfê em çûyne parlemanî ewa em şiyayîn me ewa encam day. Li bo zanîn gelek xelkê ev ê digotî bersivê tu li ku dibêjin nege an jî him hêz nînin ku qenaetê bo me çêkin li çend deqîqê dîmahîkê 38 kes mabûn. Endamê parlemanî 200 efû 328 in. Yanî 290 kes li derve bûn. Tenê 38 mabûn. Îza ev xelke yanî ser çi wê axaftinê danê. Dîmahîkê ya şin ve mewzû mewzûekê siyasî dê vê hesem ketin. Ne mewzû ku axaftinê min qenaeta we ye an qenaet we nîne. Bûçûnê xwe me ev ku dibêjin me gotî ew waqe و me hemî tiştî jî delîlê pê heyîn و hemî tişt jî hatiye raporting berî nûke em her çar heyva raporteka dîr û dirêj ser hemî karê xwe deyne parlemanî. Bes diyar e endam parleman kes naxînîtin hema mucerred çîte li dev ew kesê çîte dev û tête hefizkirin mektebekê de û kesê dî namîn. Heke ev axaftinê hatîne kirin berî sê sala û berî çar sala hemî me yê raport kirin û hemî jî me yê dayne parlemanê. Seyda rastî yanî bû xelkê diyar kin gendelî di komîsyonê de heye an na? Her adekê pare tê de hebîtin teweqe'a gendeliyê bike. Lê ew gendelî eger nehat bîte destnîşankirin axaftin e. Vê axaftinê heger her kesekê nûke min heku dibêjin girove yan delîl destê min de hebî ser her kesekî bîtin ez rehmê pê de nabem ez diçime nezahê şikiyetê lêkem. û min berî nûke min navxwe jî de we gotiye. Heke kurê min diz bî dê destê wî birim. Kurt û kurmanc. Eger ema min çi destî de nebît ez gelek tişta ji îlamê û ji Facebookê va tişta et min gulê dibîtin. Bes kê delîl daye? Yanî carekê endam parlemanekî û reîs kutlekê muhîm jî bû. Bû min nivîsî te 500 milyon dînar te ji malekî wergirtîne û te tewzîh kirîne. Her kesekê min bi nasîtin mala min berî nû kes zanî seyra min jî zanî zanî jî ku min çi hebî ya min çi nîne. Yanî. Ev axiftina gelek cara li îlamê têne dengvedan. Tiştek ji bo heye ez nizanim. Ema ji bo hebît û ez bizanim ez ebed rehmê pê nabim.